Em em li ezîman. Rondikên Cîgerxwînê Efrînî bersîva ku ew çawa û çend caran koçber bûye dane me. Metirsî û zehmetî, kêliyên êşê, nediyarbûna cihê ku berê xwe bidinê li Kobanê jî dubare bûn. Em çûn me çûlê xew kir. Yanî bi rastî yanî pêşeroj hemî reş bû li pêş çavê me. Yanî Efrîn çûyî me got em ê li vê derê xwe jiyanê xwe rêve bibin. Lê mixabin yanî yanî Nêlin, nêlin, nêlin em jiyanek xweş li biîşin. Yani ez nizanim ez kê bêm çi yani em ketin rewşekî gelekî xirab bi rastî. Ne tenê malbata Cigerxwîn dipirse ku siberojeke bi çi rengî li benda wan e. Ev bûye pirsa her malbatekê li herêmê ku jiyana wan serûbin bûye û ji ber rewşa heyî û guhartinên li ser erdê diqewimin, ew di nava tirs û fikaran de dijîn. Li Rojava tev de hev jiyanê xwe ye. Yanî li vê tirsê de diîşin. Nizanin kijan royê, kijan deqê ya topik were li wan keve ya wê yani em dibînin li ser medya yani çawa serê xelkê jê dikin, çawa temsîl dikin bi laşe medeniya çawa yani medenî li ser rêya kuştin. Yani eva jî yani heva metirsiyê hemî xelkê yani ji ber wê jî Xelk yani pêş mesela miha mihakê û ji berî wê de di rewşeke aram de diîşî yani di wedekî xweş de bû kes nêzîk wan nedibû. Hîro yani demê xelk dibîsin çetekê werin ya cîşî tirkakê were bi rastî xelk bi tirsê yani. Şêrîn dibêje zarok pişta mirovan dişikînin. Xema hevjîna Cigerxwîn ew e ku çawa zarokên xwe ji şer û bandora wê biparêze. Piştî ku xwesteke ew bi kurdî bixwînin rawestî, her wiha hemû projeyên malbatê ava dikirin jî hilweşiyan. Yani tirsê me ser musteqbelê qişka ye. Mesela tiştê dihana me yê xwe berê nedî. Heyetî me musteqir bî ji xwendiniyê de, ji malê de, ji derogî de. Me re ditirsê no Yani tiştî xudanê me roj me re kirine em nikan ji qeçikê xwe re bikin. Heyetî gendiya nem musteqir nem em mene mesela em naxwazin yani tecrübe dîsa î de be carek din herin bi çola xewkin li wê ortana ber sermê xasan pîşê zivistan e. Mesela mektebê gendiya yani hetanî hîn pêşa nebîne cîşkê mekteb li pîşê gendiya herimî fe esîlê gendiya pir Îcabê lê tune ye. Mer nikonê mer nizanim mer wekî çi cabê bi gêndiya dê. Bi hezaran malbat û bi milyonan kes mîna malbata Cigerxwîn û Şêrînê li Rojava di bin metirsiyê de dimînin ku êrîş, vekişîn û hatina hêzên leşkerî, guhertinên bilansa siyasî dê çi bi xwe re bînin ne diyar e. Newroz Reşo Dengê Amerîka.